دی چارچوڤەیە گەرە خۆیان ڕێخستنیدا و ji بۆ هەڵبژاردنên نونەراتiyên xwe li Duhok û Hewlêrê şanda desteya Rêveber ya Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya bi serokatiya Wezna Hamed Seroka Yekîtiyê roja çardehê çileya 2021 li ofîsa rêxistina domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi amedebûna hejmarek serkirdeyên pedekesê û bi hejmarek nivîskarên Kurdistana Sûriyê re ku li Duhok û kampên domîz û deverên ser bi Duhokê vedmînin civînek encam da. Piştî gengeşekirin û şirovekirina çawaniya hilbijartinên desteyeka Rêveber ji şaxê xwe yê Duhokê re konferansek li dar xist. Desteyeke nû ji bo şaxê Duhokê hate damezrandin û ragihandin. Roja hevdeyê çileya 2021 jî li ofîsa hevbeş ya Sendîkaya Rojnamavanên Kurdistan Sûriya û Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya li Hewlêrê heman şandê civînek encam da û ragihand wê weke amadekarî ji bo hilbijartinan hevdîtinan bi nivîskarên Kurdistana Sûriyê re ku li Hewlêrê dimînin encam bide. Roja sêşemê 19 Mehê şanda desteya Rêveber a Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya li Hewlêrê civîna xwe li gel hejmarek nivîskar û rewşenbîrên Kurd yên Kurdistana Sûriyê ku li Hewlêrê niştecîne li ofîsa xwe ya hevbeş li Hewlêrê li darxist û damezrandina konferansê şaxê xwe li Hewlêrê destnîşan kir. Roja pênşemê 21 çileya 2021 konferansê şaxê Hewlêrê Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya bi serpiriştiya şanda Rêveber yê serokatiya Yekîtiyê bi hemahangî gel ofîsa peywendiyên niştimaniya pedekesê û amadebûna hejmarek serkirdeyên wê, amadebûna Wezîrê Rewşenbîriyê Kurdistanê û nûnerê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê û nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û serokê nûneratiyê li hola Otêla Capitol li Hewlêrê hatin darxistin. Dê konferans de heş endaman xweberbijêr kir ji bo rêveberiya şax. Ji wan jî 5 endam bi ser ketin ew jî ev in. Elî Şêxo Barazî ku wekû serokê şax hate hilbijartin. Hêvî Mella wekû cîger, Alan Pêwend, Ehmed Şewqî, Arab Horê wekû endam. Ew konferans bi rengekî demokratî û asayî bi dawî hat. Roja yekşemê 24 çileyê şandeka Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya ku her du endamên desteya Rêveber Ehmed Sofî û Berzan Hesên herwiha Elî Şêxo Barazî serokê şaxê Hewlêrê Yekîtiyê li xwe digirt. Seredana nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir û ji Alî Nawaf Reşîd serokê nûneretiye û hejmarek endamên wê ve hate pêşwazî kirin. Dê seredanê de hejmarek dosyayên girêdayî Kurdistana Sûriyê di navbera her du aliyan de hatine gengeşekirin. Herwiha serokatiya Seroka Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya Wezna Hamed û endamtiya Ehmed Sofî û Berzan Hesên Elî Şêxo Barazî serokê şaxê Hewlêrê roja 26 Mehê jî şanda Yekîtiye seredana Wezareta Çand û Ciwanan li Hewlêrê kir. Şand ji Aliyê Hemed Seîd Wezîrê Çandê û cîgirê wî nama xweramî ve hate pêşwazî kirin. Dê wê hevdîtinê de gelek babetin cor bi cor yên girêdayî rewşenbîrî û wêjeyê ve hatine gengeşekirin. Piştî ku bi berfirehî mamosta Wezna Hamed û Ehmed Sofî li ser pêvajoya Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya axifîn Wezîrê Çand û Lawan kêfxweşiya xwe û geşbînî diyar kir û hin pêşîniyar jî ji bo rewşa heyî ya wêjeyî û astengiyên nivîskaran pêşkêş kirin. Lê dawiya hevdîtinê de hejmarek pirtûk jî diyarî pirtûkxaneya Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya kir. Damezrandina şaxê Duhokê û Hewlêrê Yekîtiyan Vîskarên Kurdistan Sûriya bi awayekî berfireh ji aliyê şaxên Yekîtiyê li hundir û dervey welayet ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û hejmarek berfireh ji Yekîtî, Kovar, Navend, Komîtûn Vîskar û Rewşenbîr, Civaka Sivîl û gelek partiyên siyasî ve hate kirin û bi giştî hêviya serkeftinê ji Yekîtiyê re xwestin. Desteya Rêveber ya Yekîtiyê piştî damezrandina her du şaxên Duhok û Hewlêrê hejmarek hevdîtin û çalakî encam dan. Karê xwe bi dawî anî û vedgere Rojavayê Kurdistanê lê şaxên wê yê nû li Hewlêr û Duhokê karên wan ji nû ve dest pê dike. Elî Umer